Ji wan rêûresmên Cejna Qurbanê, kirîna qurbaniyan û belavkirina goştê wan li ser kesên hejar. Li bazarên kirîn û firotina ajalan li bajarê Qamişlo, tevî daketina nirxê sewaldaran beramberî sala çûyî, welatî dibêjin sûka vê salê sist e û vê yekê girê didin bi rewşa aborî zehmet ya welatiyên deverê. Daketin bazarê ji xwe re bikirin ji bo dehiya, şairek şairê dînê îslamê ye û pez pir e û mişterî kêm in û xwediyê pez tim xesar e. Ême çi bil cem me yanî bera 50 hezarê zêde dibikirin ji me re wek hevdû yek dikirin dikirin lê napirse. Bes êk difiroşe tim di xisarê de ye û wedekî beled nexweşiyê de ye gelkî jî wedê wan nexweş e û alim feqîr e. Xwedê îsal ne gelekî ne tevger tune pezvayî berxên beranên mişterî tune ne. Ne wek her sal par ji îsal çêtir bû. Îsal em dibînin vala ye tiştek nayê firot. Meriya te sebeb çi ye? Xwedê sebeb ew e jî pere xelkê zehmet e nemane. Û ê hebe jî Xwedê cana heywanê xwe me roj mecbûrî difiroşe. Tê pirêza bikere, tê ka bikere, tê ceh bikere mecbûrî me ro difiroşe. Her wiha sûk û bazarên nava bajêr jî di rojên berî cejnê de liv û tevger lê germ dibe. Welatî dadikevin bazaran bi qesta kirîna pêdiviyên cejnê û cil û bergan ji zarokên xwe re. Welatî dilgiran in ji bilindbûna nirxê pêdiviyan û kel û pelan û her wiha bi tirs in jî Ji wan gefên Tirkiyeyê ku dest bi êrîşeke din bike. Û em hatine şekerê erdê bikirin. Xwedê şekerê erdê jî biha ye. Bi nisbet ji dolar re dolar jî biha ye û tesîra wê ne heye feqîr e. Û li me mentiqê jî heye ji tehdîdên Erdogan em jî qebûl nakin. Walla îsal saleke zehmet e û xela ye teqrîben û xwedê şixul zehmet e û û tehdîdê Erdogan ser me ne Giriyê ji xwe xirabtir kiriye û înşallah ev sala werê saleke xweş bê ev sala dîtir. Cejna Qurbanê ya vê salê tê li ser welatiyan di şert û mercên pir zehmet de. Ji alîkî ve buhabûn û rewşa aborî zehmet û ji alîkî din ve gefên Tirkiyeyê wê dest bi êrîşeke leşgerî bike li ser deverê. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.